Selamu aleykum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di fermûdeyek de difermê, La ye'ti zemanun alen nasi illa wellezî ba'dehu şerrun minhu. Difermê sallallahu aleyhi ve sellem her demek ser mirovan de nayê illa yê ku di pişt re tê ji yê dî xirabtir e. Allah subhanehu ve teala me biparêzê. Çi ji min û te tê xwestin bira? Ji min û te tê xwestin em dest bi kitêba Allah subhanehu ve teala bigirin û sunneta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Wellahî rizgarbûna min û te di kitêbê û di sunnetê de ye. Bi guhê xwe nedin ewa kesa ku tên Îslamê li ber we naşîrîn dikin û li we giran dikin û dibêjin Îslam halo we û tundrew e û kuştinan za çê. Qet guhê xwe nedin ewa kesa. Wellahî Îslam gelek asan e. Îslam ser pênc paye çêbûwe. Ke yek jê şehadet e, remezan e, zekat e, mêj e, hec e. Vêca ez te welhemdulillah Allah subhanehu ve teala bi Îslamê me anîne ser vê dinyayê. Ya yekem e şehadet e li ser min û te nayê xwestin. Ya dî tu nexweşî rojî li ser te nîne illa ku tu baş bê. Heger nexweşîke dirêjxayin jî bû her rojî ser te ket û bi izna Allah subhanehu ve teala kefaret jî ser te nîne. Perê te nînin zekat te nakeve. Perê te nînin hac li ser te newacib e. Dimênî bes mêj tenê birêzan. Vêca mêj tenê çi ye? Rojê 24 saet in. Heşt saeta tu li îşê xwe yî û heşt saeta tu razayî û dimênî heşt saet. Ji we heşt saeta tu nîv saet tu tirxan kê ji her pênc ferza re Wellahî ne gelek e. Vêca berêzan mêj wellahî li ser min û te ferz e, heger yek endamê laşê min û te neşixulin mêj li ser min û te ferz e. Eger heta dil ji laşê mirov de kar dike her mêj li ser ferz e. Vêca ne tiştek e rojê te tu nîv saetê tirxan bike ji Allah subhanehu ve teala re di mêja xwe de. Û dawakarim ji Perwerdigar Allah subhanehu ve teala me we biparêzê ji va fitn û belayê ku dinyayê de derkevin. Wesselamu aleykum.